Belê temaşevanên hêjam derbasî Diyarbekirê dibin. Serokê Partiya Însan û Azadiyê Mehmet Kamaç mêvanê min li stûdyoya Kurdistan 24 a Diyarbekirê li gel kek Mehmet Kamaç em dê rewşa Tifaqa Kurdistanî û hilbijartinên 2023 a Tirkiye bigirin dest. Silav bo te kekê Mehmet, kek Mehmet nuha Pirsek heye di vê mesela tifaq tifaqan de. HDP tifaqek li gel partiyên çepgir li pêşiya raya giştî ya Tirkiyeyê ragihand. Lê tifaqa Kurdistanî hîn jî nehatiye ragihandin. Gelo ev tifaq ji tifaqa din dê cudatir be yan wê ev her du tifaq bi hevû dû re di nav hevahengiyekê de bin? Di vê derbarê de ger tu tu dîtina xwe, nirxandina xwe bêje. Birêz Batil demê we jî baş. Em temaşevanên hêja bi rêzdarî silav dike. Belê weke gotî em bêjin demek dirêj e HDP li aliyê Tirkiyê li gel çepgirên Tirkiyê bi rastî xebata tifaqekî bo hilbijartinê dike. Yanî ev ya dêzê salekê ye ev xebata hanê li gel çepiyên Tirkan berdewam dike. Rastî îro em bêjin taze vê pêvajoyê de HDP niyeta xwe a ku ez ê bêjim hilbijartinê 2023 yan de li gel partî û rêxistinên Kurdan tifaqekê ava bike. Taze îro pêngavek hate avêtin û niyeta xwe ya ku 2023 yan de li ser hilbijartinê tifaqekê ava bikin niyeta xwe beyan kirin îro. Bi rastî di vê niyeta hanê de ez dibêjim danûstandinê ku vê gavê di navbera partiyên Kurdan û HDP'ê de hatiye kirin muzakereyên ku li ser naveroka wê ka wê naveroka wê çawa be bi rastî danûstandin ser vê xalê nehatiye kirin. Ema em dibînin ku niyeta HDP'ê ku çendê ku tînin ziman Li aliyê Tirkiyê li gel çepgirên Tirk û li aliyê Kurdistanê jî li gel partiyên Kurdistanê, partiyên Kurdan îtîfaqekî berfireh ava bike û bi vî avayî here hilbijartinên 2023 yan tişta kurtasî ku bi hevdîtinê îro de hatiye famkirin me viya dît û ev ya hatiye famkirin. Kekê Memed nuha di rojeva Kurdan de, di rojeva raya giştî ya Kurdî de ji bo hilbijartinên 2023 yan ê Tirkiyê hin daxwaz hene. Raya giştî ya Kurdî dibêje divê zimanê Kurdî fermî be, statûya nasnameya Kurdî bê naskirin, hebûna Kurd, nasnameya Kurd bikeve destûra Tirkiyê de, di vê çerçeveyê de jî mafên Kurd bên qebûlkirin. Gelo di beyanname yan jî protokola di navbeyna HDP û partiyên Kurdistanî de ev daxwaz, ev ev hêviyên ku raya giştî dike dê cih bigirin? Bi rastî ev mijara ku hûn vedikin mijarekî pir berfireh e. Yanî em dikarin bêjin pirsgirêka Kurd û Kurdistanê ne tenê pirsgirêka ez ê bêjim danasîna ziman yan jî nasnameyê ye. Rastiya pirsgirêka Kurdan ew e ku em dikarin bêjin Kurd li Tirkiyê şirîkê dewletê ne. Yanî ne tenê meseleya ziman û meseleya ez dibêjim nasname û yan çandê nîne pirsgirêka Kurdan. Pirsgirêka Kurdan ew e ku Kurd li Tirkiyê şirîkê dewletê ne. Yanî Kurd daxwaza Kurdan ew e ku li Tirkiyê bibin şirîkê dewletê. Rastî ez dibêjim danûstandinê di navbera partiyan de ew xalê ku we anîne ziman rast e. Di nav siyasetê de ev ya tê axiftin. Belkî wek pêngavek yekemîn yan jî pêngavekî sereke em dikarin bêjin wekî beyanekî niyetê ji bo ziman Ji bo nasnameyê ev ya rast e muhîm e, lê pirsgirêka Kurdan ew e ku li Tirkiyê bibin şirîkê dewletê. Yanî bi hemû avayên jiyanê de şirîkê vê dewletê be, heta şirîkê ez bêjim şirîkê mezin jî be. Pirsgirêka Kurdan bi vî avayê gere were pênasekirin. Em dibînin ku di li Tirkiye û Kurd jî di astekê dîrokî de pêvajoyeke dîrokî de derbas dibin. Hilbijartinên 2023 yan ji bo Kurdan di vî avayî de pirsgirê pêvajoyeke pir muhîm e. Yanî dewleta Tirkiye îro. Di vê pêvajoya hanê de ku ez dibêjim dehan salan e de bi aviyayekê dijwar li ser hemû pêkhateyên Kurdan de tê, dixwaze di sedsala duyemîn de xwe dubare xwe rêxistin bike. Di vê pêvajoyê de Kurd jî gerek li gor vê vê rastiya hanê xwe rêxistin bikin. Ji bo wê em dibêjin daxwaza Kurdan, xwesteka Kurdan ne tenê naskirina ziman û ez dibêjim nasnameyê tenê ye. Kurd dixwazin li Tirkiyê bibin şîrikê dewletê. Yanî ev girîngiya hanê belkî di pêşerojê de Axiftin û danûstandin ser îtîfaqê bê kirin wê zêdetir werin ziman û wê eşkere jî bibe ev meseleya hanê. Baş e kekê Memed. Kekê Memed baş e yanî nuha mesela ev çerçoveya ku we kerem kirî we anî ziman. Nêzîkahiya HDP ger di vê çerçoveyê de wekî ê we nebe, ger xwe nêzîkî vê çerçoveya we neke, dê helwesta we weke Partiya Însan û Azadiya çi bê wekî ne? Yanî em wekî vê tişta hanê tînin ziman, em wekî xetekî sor vêya nadayînin. Yanî em bêjin ev meseleya hanê ku îro bibe mijara sereke nebe em di nava xebatekî wisa de cî nagirin, em wî avayî nedayînin rastî. Ema rastiya pirsgirêka Kurd min anî ziman û eviya dibêjim. Em bêjin di hilbijartinê 2023 an Wê bibe ji bo ez bêjim muhîmiya vê hilbijartinê ji bo Kurdan girîng e. Belkî Kurd viya pêngavekê di navbera xwe de jî bikaribin biavêjin li ser xalên, li ser nirxên netewî, partî û pêkhateyên Kurdan ser hilbijartinên 2023 an îtîfaqekî berfireh navbera xwe de ava bikin, ne tenê li gel partî û rêxistinên Kurdan tenê, gel azadîxwaz û hêzên demokratîk ên Tirkiyeyê hemûyan. Dibe ku çepgir be, dibe ku oldar be, dibe ku nasnameya wî bi neteweyekî cuda jî be, bi vî avayî îtîfaqekî berfireh saz bike û em dibînin, em dizanin hilbijartina 2023 an Serokkomariya Tirkiyê Kurd wê diyar bikin. Yanî dengê Kurdan wê viya diyar bikin, bo wî jî pêwîstiyekî îtîfaqekî berfireh heye. Yanî ev ya rewşekî dîrokî ye ji bo Kurdan. Wekî xetekî sor, wekî xalekî sor em viya naînin ziman, lê ev ya ez dibêjim şîrovekirina yan jî ez ê bibêjim pênasekirina pirsgirêka Kurd e. Ema pêngavên wekî hilbijartinê li ser xalên netewî meriv dikare biavêje û li gor vê siyasetekî ava bike û stratejekê jî ji xwe re ava bike li gor vê siyaseta hanê. Belê spas kekê Mehmet Kamaç, Serokê Partiya Însan û Azadî, stûdyoya me yê Diyarbekirê li gel me bû.